بعد ما كنا بامتداد كبير نظام بائن لابد تمر بمرحله نوع. طبعا اليوم نشهد اطلاق مشروع هەلبەت ئەم ئیرۆ شاهدê destpêkirina projeya nûjenkirina heza xaniyan li parêzgeha Hemayî ne. Ji bo vegera hezar malbatên birayên me yên koçber ku li kampên Bakur dimînin. Girîngiya vê projeyê ji girîngiya nûjenkirina xaniyan tê wekek ji çalakiyên piştgiriyê ji bo nêrîna hikûmetê di nûjenkirina binesaziyê de. Rewşeke temamkerî di navbera karê hikûmetê û karê rêxistinên civaka sivîl de heye. Niha nêrîn û biryanameya hejmar pêncî û neh girîngiyê dide binesaziyê wekî dibistan, nexweşxane, navendên tenduristiyê û firnan. Ev mijar jî weke min got temamkerê nûjenkirina xaniyan û pêdakirina derfetên kar e. Ev tevahiya mijarê di çarçoveya nêrîna Sûriya bê kamp de ye ji bo misûriyetgirina vegereke birûmet, ewle û berdewam ji bo birayên me yên koçber. Projeya ku îro li ser wê civîn pêk hat, bi çarçoveya nêrîna Sûriya bê kamp de ye. û ew jî ji nûveavakirin û temamkirina hezar xaniyan li devera Xabê ya parêzgeha Hemayê ye. Niha gundên ku hatine destnîşankirin dê pênc an 6 gund bin û em hî jî gavên dawî datînin. Niha gundên ku hatine destnîşankirin dê pênc an 6 gund bin û em hîn jî amedekariyên dawî datînin. Dema projeyê dê salek be û înşallah dê kar di nava 2 hefteyên bê de dest pê bike. Projeyên din jî hene ku di heman çarçoveyê de ne, weke projeyên perwerdehiyê, projeyên piştgiriya binesaziyê, projeyên nûjenkirina dibistanan û projeyên nûjenkirina torên avê,